Ez ê ber xwe bidim mêvanê xwe birêz Hişyar Ozal berdevkê Partiya Demokrata Kurdistana Bakur ku niha dê tevlî bultena Ark TV be bawekê rasterast. Silav û rêzê careke din birêz Hişyar. Destpêkê de şirovate ji êrîşên Tirkiyeyê li ser xaka Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê her wiha gefên Tirkiyê bi encamdana êrîşeke bejayî li ser xaka Rojavayê Kurdistanê çi? Birêz Hişyar, Belê. Ez ê careke din pirsa xwe dubare bikim Birêz Hişyar. Destpêkê de me dixwest em şirovate bizanibin li ser lêdwanên Serokê Tirkiyê, her wiha êrîşên Tirkiyê li ser xaka Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê û gefa Serokê Tirkiyê bi encamdana êrîşeke bejayî li ser xaka Rojavayê Kurdistanê. Belê. Hûn dizanîn Recep Tayyip Erdogan gelek cara Tiştê vî rengî tîne ziman yanî tiştê nekê jî dibêje ew e bêhtir ez bi xwe wisa dinirxînim eger derfet jê re çêbe ew hêzên global wekê Amerîka û Rûsya derfetê jê re çêkin erê yê lê bike lê bes ew jî dizane zehmet e ew derfet Amerîka jê re rê bêhlê bêhtir dixwaze ji bo siyaseta navxweyî peyam bide hûn dizanîne Akp partiya wî rewşeke ne pir baş de ye va rojan an jî va dema û demeke nêzik de jî hilbijartin hene yanî dûrê ez dibêjim 6-7 meh mane ji bo hilbijartina bêhtir ew dixwaze peyamê bide miletê Tirk hûn dizanî miletê Tirk bi xwe mileteke nîjadperest e û dema şer û pevçûn çêbe Ya dewleta xwe digirin ya hikûmeta xwe digirin kî dijî Kurd e an jî Kurdistanî ye tew bigere piştevanî we dike. Erdogan jî ve tiştê dizane ji bo wê wekê amûreke siyaseta navxweyî dixwaze kar bîne. Ez bawer nakim ku bikare êrîşeke erdî û hêzên xwe yê erdî êrîşê Rojavayê Kurdistanê bike. Baş. Birêz Hişyar te behs kir ku ev êrîş nayê encamdan ta ku Amerîka li ser vê êrîşê razî bibe. Lê eger em li bîra xwe bînin Konsulxaneya Amerîka yekem alî bû ku behsa êrîşa Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê kir, her wiha li ser Bakurê yan jî Herêma Kurdistanê kir da ku welatiyên wê dûr bikevin. Ya duyem jî Serokê Tirkiyê aliyê Rûsyayê tometbar dike ku kêmxem e li Sûriyê. Tu vê yekê çawa şirove dike? Gelo ev yek wê wateyê nade ku Amerîka razî ye li ser vê êrîşê? Ne, hûn dizanî ew dewlet gelek cara ji bo hemwelatiyên xwe yê welatê dîtir hişyariyê wî rengî didin. Yanî dema operasyoneke hewayî ji ezmanî jî çêbe dibe ku hemwelatiyê we zarar bibînin. Yê di duê jî tedbîr tew digerin. Yanî ji bo hemwelatiyê we ti problem neyên serê we. Başûrê Kurdistanê ew ser hidûdê hûn dizanî berîn ho ez ne şaş bim di hemwelatiyê Hollandayê ji bo wekê gareyê ji xwe re digerîna pê bisiqlêtê pêlmayînekê kirin û canê xwe ji dest da. Ew dewletê biyanî Ewropî Amerîkî naxwazin hemwelatiyê wa vî rengî canê xwe dest bidin an jî bin xeteriyekê de bimînin. Ji bo gotin sinora dûr bikevin. Mesela Rûsya û Tirkiye ez dibêjim ew ne rast e. Ew jî peyameke ji bo ji bo Amerîkayê yanî wekî ku nebêje em yekgirtî ne, em hev re tev digerî. Hûn dizanî piştî şerê Ukrayna û Rûsyayê Tirkiye wekî di alî lêyîst. Yanî hem xweş hêzên rojavayî yanî Ewropa û Amerîka jî dixwest xwe dûr nêxe û esil jî binde jî daxwazên Rûsyayê bi cih kir. Yanî siyasetek dilê Rûsyayê domand. Ev Operasyona niho jî diqewime, ez dibêjim agahî û zanyariya Rûsya jî li ser heye. Yanî ne ku neqebo Tirkiye û Rûsyayê de nakokî hene û pê Rûsyayê ev operasyon dest pê kiriye. Ez vê rast nabînim. Birêz Hişyar careke din ji ber xwe bi me te derbarê li ser karvedanên li ser asta navdewletî. Ji ber çê tenha bêdengiyek heye ji aliyê civaka navdewletî li ser êrîşên Tirkiyê. Her wiha eger heye di rojên bê de ti karvedanek çêbe yan jî ev êrîş werine şermezarkirin? Mirov dikare yanî di ciha de vê binirxînê şîrove bike yanî di aliya ve şîrove bike. Aliyekê ve yanî. Rastî jî ev bêdewletbûna Kurda an jî ev neheqî û dijî hiqûqî tewgerandina pêşberê Kurda demeke dirêj e yanî sedsala bêhtir e ev dûm dike yanî Kurd bi xwe mileteke 40-50 milyon in dewleteke wan nînin mafeke wan nînin yanî her çar parçeyê Kurd erê Başûrê Kurdistanê statuyeke heye lê ew jî weke her kesî referandûm çêbûyî Dema referandûmê jî dinya piştgirî referandûma Başûrê Kurdistanê nekir. Yanî neheqiyeke em bijî dîrokî pêşberê Kurda ji xwe heye. Ev nîzama dinyayê ev neheqî weke mirov dikare bêje şekilkê ji xwe re qebûl kiriye. Heta îro piştî niho mirov nizane yê çi a çêbê an jî statûya statûkoa niho didome ser dinyayê. Ji Kurda re ev rewşa niho normal dibîne, asayî dibîne. Ev aliyek e. Aliyê dîtir ve Kurd bi xwe taybetî jî hêzên Rojavayê Kurdistanê an ew rêvebiriya Rojavayê Kurdistanê ji bo guherandina vê rewşê tişteke nekir. Yanî mesela ve serê çend sala ye Sûrî û şereke navxweyî heye. Rojavayê Kurdistanê Kurd bi xwe bîne desthilatdar û dijî DAIŞ'ê hezaran belkî deh hezaran şehîd dane. Lê ew Sûrî û Esad bi xwe yanî dewleta Sûrî weke rejîmek û Esad bi xwe jî weke şexsek dîktatorî dinyayê tê qebûlkirin. Dikarîn vê statuyekê xira bikin û bi vê tev bigerin, dîplomasî bikin gel Ewropa, gel Amerîka. Belê ew jî nekirin. Yanî ew rewşa heyî ji bo guherandina wê hêzên Rojava ew ê desthilatdar tiştên pêwîst cêbicih nekirin. Halbikî dikarin dîplomasî bikirana peywendiyê baş danînan lê çi kirin dijî wê cem wê em bibêjî. Yanî bi xwe wekê hêzeke dijî modernîteyê, dijî demokrasiyê nîşan dan. Hûn ji min çêtirtir dizanîn dezgehên medyayê êrîş birin ser wan an qedexe kirin, zarokê biçûk diravînin dibin leşkeriyê xurtî li wan dikin û partiyên siyasiyê me yê Rojavayê Kurdistanê êrîşê ser wan dibin û xeynî wê jî retorîkek Dijî mirovayiyê kar tînin. Yanî retoriyek retorîkek an jî gotinên yanî weke îdeolojî, weke hişmendî kevneperest kar tînin. Xwe weke em bibêjê ew sosyalîstên demê şerê sar de nîşanê dinyayê dikin. Ev jî dinya û hêzên dinyayê va tişta teqîb dikin, dişopînin. Baş jî dizanin. Ji bo wê jî ew heqe ew sempatiyeke gelek mezin ji bo Kurda çêbî û şerê dijî DAIŞ'ê û pêşberê dîktatoriya Esad û Sûrî baştir bihata karanîn. Mixabin ji bo va sedema ew jî nehat karanîn. Ev pêdengî jî ew e belê belkî ez jî dişopînim hinek rojnamevan, hinek kesayet reaksiyon nîşan didin. Lê bes ev têrê nake. Hûn dizanî dema êrîş ser Serê Kanî û Girê Spî hatî kirin reaksiyonê pir pir mestir derket bê nava halê. Dîsa rewş nehat guhertin. Yê vê dê muhim ew e ku kî xweyî bandor e, kî desthilatdar e yanî cih biryarê ye. Yanî erê rêya giştî jî muhim e. Efû. Medya jî muhim e, lê ji wê muhimtir ew e ku ew rêxistinên navdewletî û dewlet bi xwe mirov bikare tesîrê wa bike, bandora xwe dane ser wa. Ew jî weke min gotî ew dîplomasî û peywendiyê êrenî çêdibe. Nexwe mirov xwe weke tevgereke an desthilatdariyeke kevneperest Demê şerê sar de mayî, demê Sovyeta de mayî xwe nîşan bidî piştevanî mixabin wî rengî naçe ji Kurda re. Birêz Hişyar careke din ez ê ber xwe bidime te bi kurtî. Dema ku Qesedê û PYD'ê dibêje ku em amade ne ji berevanîkirinê, sînaryoya Efrîn, Girê Spî û Serêkanê tê li ber çavê miletê Kurd. Îro sînaryo çi ye li pêş gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê? Belê ez dixwazim berî bersiva pirsa cenabê we bidim ew mêvanê berî niha axivî ez tiştekê bêjim li ser vê jî di sê gotina. Ti şekilî gor hiqûqa navdewletî. Mafê Tirkiye nînin êrîşê Rojavayê Kurdistanê an Sûrî bikî, Sûriye bikî. Peymana an jî şerta Netewê Yekbûyî 51 ew qedexekirina hêzkaranînê eşkere diyar kiriye. Tirkiye rewşeke de facto kar tîne. Mafê wê nînin êrîşe û operasyona wilateke dî yanî wilatê dewleteke dî bike. Ez wê bêjim raya xwe bele ev cihê minaqeşe ye yanî gur ne cihê minaqeşe divê mirov firehî îzah bike. Ez bersiva pirsa cenabê we jî bidim. Şevê dîtir tişteke pir ecêb min dît ser medyaya sosyal Twitterê. Berdevkê HSDê Navê nayê ji bîra min. Berdevkê wê hêz tweetek avêtibû. Dibû demê tolê an demê ewdê tê nîzik e. Yanî wekê ku Tirkiye tehdîd bike. Wî şeklî tweetek avêştibû yani ev tişteke gelek şaş e. Mirov matmayî dimîne. Çunku her kes dizane ku Hêzên Hesedê, Qesedê nînin ku berevanî Tirkiye bikin. Berî niho jî tedî Tirkiye êrîş kirin û hat erdê Rojavayê Kurdistanê jî dagir kir. Wa camê re nekarîn ber xwe bidin. Yanî miletê me têk çû, me erdê xwe hinda kir. Yanî weke miletê Kurd. Ev yanî weke ku ez nabêjim nezanetî ye, zanetî ye dixwazin ku Tirkiye bikêşin. Nav axa Rojavayê Kurdistanê jê re hêcet çêkin, Tirkiye wê dê cih bibe. Nexwe wekê dî berdevkê desthilatdariyekê, berdevkê tewgerekê, berdevkê arteşekê wî şiklî beyanat nade. Îlham Ehmed jî daxuyaniyek dabî. Îcaya wê jî tirkî bû. Yanî yê vî camêrî jî tirk û tirkî bû. Ew jî tirkî taybetî tirkî nivîstin bî. Mesela ew jî dibêje ku AKP yanî partiya Tayyip Erdogan Tirkiye zeîf bûye û enflasyon yanî giranbûn û fiyetê tişta rewşa aborî ya miletî têk çûye. Diqene wê serê wê dadê êrîşê Rojavayê Kurdistanê dike. Yanî ev ne îşê Îlham Ehmed e. Yanî vê ancak aktorên siyasetên Tirkiye va tişta bêjin. Îlham Ehmed heqe tiştên dî bêjin. Yanî yanî daxuyaniyê va te dît gava dîtir min got divê mirov dîplomasî bidomîne, mirov peywendiyê baş danê. Ê yek keseke biyanî an serokê dewleteke dî ê va daxuyaniya bixwîne Ne mumkîn e piştewanî hêzên me yê Rojavayê Kurdistanê bike. Yanî wekî ku ew bi xwe jî parçeyekê siyaseta Tirkiyê ye, dixwazin Erdogan here, Erdogan biçe her tişt safî dibe, yanî wî şeklî tew digerin. Nizanim yanî mirov çi şeklî ev tiştê dikin binirxînin, yanî siyasetê de cihê vê nînin rastî.